Duh li bendek ya parastinê di êrîşa hinek çekdarên nenas de du şervan şehîd bibûn û du şervan birîndar bibûn. Îro şehadeta her du şervanan, Şehîd Alan û Şehîd Artêş ji aliyê Saziya Malbatên Şehîdan ve hatin ragihandin. Gel berê xwe dan bin kon, her wiha sibe demjimêr dehan merasima Şehîd Artêş û Şehîd Alan wê were lidarxistin. Ji xwe yeka hûn zanin ev bûyera vê taliyê kesên xêrnexwaz, kesê tundrew, kesê dijî biratiyê, kesê dijî cîrantiyê va êrîşek birin ser va her du nuqtê hevalê me. Hevalê me jî yeka hûn zanin ji xwe vê demcê de jî firqa şêstî de bûn. Hêzê Qamişlo bûn. Bi rastî yanî em çi bêjin bo vê bûyerê hindik e. Ev kesê xiyanet, gemar ji xwîna we xilas nabê. Em vir jî dibakin bin vî konê rûmetê de. Em bang dikin hêza xwe ya eskerî. Em vê dibêjine we, tola ve herdûn hevalê me. Em dixwazin nîzîk hûn mizgîniyê bidin ve herdû malbatê me şehîda. Tola ve herdû hevalê me piştguh nebê. De hizûra vî şehîdî de şehîd yanî em çi bêjin wella ji bo keda vî însanî bi sala jî em bêne ser ziman ded me ne sekinî artêş ziman lal dibe ji bo kedayê em çi bêjin em nizanin. Şehîd rêberê têkoşîna me ne ew riya me hûrî dike. Hinek însanê nexêrxwaz dîsa ê dixwazin fitnê û gelaciyê û dîsa fitnê û gelaciyê bêxine neqeba Kurd û Ereb de ew ev tîfaqiyê talî çêbûyî ew dixwazin her tiştê bifeşilênin. Însan ne tenderew Însan ne DAIŞ'î hicûmatî nuqtekekî hevalê me ya esker kirin. Di wê bûyerê de deh hevalê me jiyana xwe ji dest dan û gihana asta şehadetê û deh hevalê me birîndar in jî. Yek ji wanakê jî hevalê Alan Qamişlo ê bi navê xwe Şahîn Hesen Silêman e. Em hevalê Alan Rismî wek sazî em dawet em elan dikin şehîdên şorişê. Heval şehîd ew in ê ku gel û milet û her kes ser piya hiştin. Wek Kurd, wek gelê vê mentiqê hemû dest bidine hevdu. Bi yek helwestê, bi yek gotinê em bi hemû bi hevdu re em destê xwe bidine destê hevdu, em pişta şervanê xwe bigirin, em riyan şehîdê xwe bigirin.